Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan hêja, selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û li ser temamê guhdarê me, li ser temamê temaşevanê me bê heta roja qiyametê inşallah. Di bernama bihurî de dawiya wêrakê de me hedîsekî xwendibû ez dixwazim ser wê hedîsê hinekî bisekinim bi rastî. Metnê hedîsê ez ê bi bîra we bînim û em ê li ser sohbeta xwe bidomênin. Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam me gotibû rojekî rûniştiye û li balê jî Eqra kurê Habis, Eqra'ê kurê Habis dibê hebû navê sahabiyekî bû. Resulê Xuda di wê esnayê de Hezretî Hesen zaroka li balê ye pê dileyzê maçî dikê. Ev Eqra dibêje dibê Resulê Xuda 10 heb ewladê min hene heta îro min yekî tenê jî maç nekiriye. Wisa dimîne ecê mayê çawa tu Hezretî Hesen maç dikê. Pêxemberê Pêxemberê Xuda lê dimeyzênê ve dibêjiyê de dibê men la yerhem la yurhem. Yê ku rehmê nekê rehm li wana nayê kir. Demek ki ev hijêkirina zaroka û maçîkirina wana kê û ku mirov li wana xwedîtiyê bikê û vesaîre evana rehmek e mirov li wa zaroka dike, rehma dilê mirov e dibê sebebê vê xizmetê ku mirov ji wan re dike. Ê ku vêna nekê Xuda jî wîna rehmê nake. Yani ê ku vê qenciyê vê rehmê zarokê xwe nekê Xuda jî rehmê li nake. Çunku em jî muhtacê rehma Xuda ne. Weke wa zaroka bê çilo ew zarok muhtacê hijêkirina me ne, muhtacê xwedîkirina me ne, muhtacê dana me ne, muhtacê ez te re bêjim ku em her tiştê xwe ve muhtacê me ne. Hakeza em jî muhtacê Xuda ne. Em muhtacê ya alîkariya Xuda ne, em muhtacê dana Xuda ne. Em muhtacê muhafizekirina Xuda ne, em muhtacê rehma Xuda ne, muhtacê her tiştê Xuda ku Xudaya Teala ji bo feyda me xulqe de em muhtacê Xuda ne. Îce hinga ku ê muhtacê mirov in ku zarokê mirov in we zarok in hinga mirov ware bi vî şeklî bi merhemet muamele neke, rehmê li wana neke. Xuda ji wî wextî demekê mirov xwe ne layiqê rehma Xuda dike, Xuda ji wî wextî rehmê li mirov nake. Gelek cana zamanê berê van insanê mezin vê dibêjin dibê me şerm dikir ku em bi zarokê xwe re şa bibin, em zarokê xwe bîne ba xwe li ser sofrê, em bêjin bi wara xwarinê bixwin weya li ba mêhvana wana li ba xwe rûnênin, ser çoka xwe rûnênin û vesaîre. Dibê evana li ba me şerm bû û zarokê me mezin dibû rojekî me şerm dikir li ba diya xwe li ba bavê xwe em bi ware bileyzin û wa maçî bikin û falan. Weke ku ev qenciyekî bê tedî wî wextî dihate ewkî kirin. Halbikî hinga ku em li İslamê dimeyzênin İslam ne vî şeklê ders didê me yani pêxemberê Xuda pêxemberê Xuda bû yani efdalê kaînatê bû. Ama di civatê de zarok li balê bûn, di limêjê de zarok ser pişta wî bûn, camiyê de zarok aşağı dibû, dana ser milê xwe, di xutbê de ha kezan pêxember vî şeklî dibînin. Eger ku ev kêmayîkek vana pêxemberê Xuda dikir, eger ku dîtina zaroka, maçîkirina zaroka, şabûna zaroka, Di civata de eger ku eyb eybiyekî bûne pêxemberê Xuda hinga ku insan li balê vê nake nedikin ama em neyzênin ku xelk li balê ne û pêxemberê Xuda Hezretî Hesen maç dike û ve ev camêrê balê jî dibe ya Resulê Xuda Musa ti cara wisa nekiriye pêxemberê Xuda yani adeta tepkî nîşan de yekî ku rehmê li zarokê xwe neke li hevdû neke Xuda jî rehmê li wana nake yani lazim e em rehmê bikin ji bo ku Xuda jî bi xêra wisa rehmê li me bike vê dersa hanêkê didê. Îca demekî wî wextî ew xelet bû gelê temaşevana. Îro jî yani gerek zarokê xwe em xwe re bibin camiyê, gerek em li civata, gerek di nava malê de hinga mêvanekî mirov hat vesaîre. Li her awayî ve zarok Xudayê Teala dane me, nimetê Xuda ne û gerek em roj hebûna wana şerm nekî û muamela bi wana kire bi şefqet û bi merhemet gerek em mirov pê qusûr nebînê. Ama di çerçeva edebê de, di çerçeva terbiyê de ne ku manayê ci zarok çi jî bike mirov bi navê şefqetê mirov îşê xwe jê neyîne. Ne vê qamî gereke mirov hinga xeta kir bi şefqet û merhemet li gor eqlê wî mirov jê re bêjê. Gava tiştê xwe şik kirin mirov em bêjin jê re bêjê aferim wî tebrîk bike, teqdîr bike ji bo ku wê dersê bistînê. Ku zarokê me li camiyê me nebînin, ku zarokê me li civatê me nebînin, ku zarokê me ba mêvana me nebînin wê van dersê hanêkê, van terbiye hanêkê çilo hîn bibin ji me. Ji ber wî qasî gereke mirov vî şeklî be inşallah. Hedîsekî dî Leyse minna men lem yerhem sagîrena ve yuweq kebîrena dibê Pêxemberê Xweda aleyhi selam gotiye di Tirmîzî de derbas dibê dibê çi kesê ku li piçûkê me rehmê nekê û hurmet û qîmet nedê mezinê me ne ji me ya ne ji me yanî ne ji ummeta me ya veya ne ji bi heqîqî ne musulman e ne hevalê me ye ne bi me re ye ne di riya me de ya. Kî ew ê ku li piçûka rehmê nekê û ez ji te re bêjim û li mezina re jî hurmetê nîşan nedê. İslam vî şeklê insan İslam ji îxtiyara re ji mezina re hurmetê emir dike û ji biçûka re jî şefqet û merhemetê emir dike. Yanî hînga ku insan ji exlaqê İslamê dûr dibin Va her du qîmetê hanêkê ji destê xwe derdixin. Mesela îro em bêjin li dewletê Ewropa hinga ku tu meyzênê ev hurmeta îxtiyara tune ye. Dê û bavê wa gava ku îxtiyar bûn tu ji bo ku huzûra wa xira nebe didine darul eceze didine ji te bêjin baxim ev ya didine nizam islah ev ya vesaîre ew îxtiyar hemen qîma xwe ba îxtiyara nayênin, rehmê li wan akê nakin û wa davêjine ber destê xelqê ka çilo bi wan tê muamele kirin ji xwe ew jî gelek cara melûmê me ye. Ji aliyê dîtirê ve zarokê me jî mesela îro en zêde ku zarok mexdûr dibin di vî wextê hanêkê ku heyata xeyrî îslamî zeîf bûye ve ya kêm nemaya. Lê di meyzênê en zêde kî mexdûr dibe? Zarok mexdûr dibin. Rehm li wana nayê kirin. Çavmêr rehmê li wana nayê meyzandin. Ji ber wî qasê îro lê di meyzênê ji bo ku heyateke xeyrî îslamî zêde bûye. Her roj di herba de, di fitna de, di ewka de zarok têne kuştin, zarok li ber çavan dixeniqin, zarok di ber singa dê û bavê xwe ji nêza dimirin, zarok ez ji te re bêjim yanî ji heyata xeyrî îslamî va fitne û fesadiyê heyateke xeyrî îslamî ku çêbûye, Tilê dimêzîne em bi zêdebûnî kî mexdûr dibe? Zarok mexdûr dibin. Ji nêza dimirin, ji bê îlacîtî dimirin, di riya de dimirin, di surguna de dimirin vesaîra di bin bomba de parça parça dibin. Em hemî va tiştê hanêkî dibînin. Ama hînga ku İslam hakim bûna wê rehm li va zarokê hanêkî hatibane kirin, li îxtiyara hatibane kirin, hurmet bi îxtiyara hatibane dan. Çunku di İslamê de Pêxemberê Xweda wisa dibêjî. Yê ku bi îxtiyarê xwe re, bi mezinê xwe re hurmetê nîşan nedê, qîmetê wana negirê û bi piçûkê xwe jî rehmê nekê, ew ne ji me ne. Yanî yê ku ji me ne vî şeklê dikin. Yê ku weke me ne pêxemberê Xweda dibêjê, yê ku di riya me de ne, yê ku hevaltiya me dikin, lazim e çi bikin? Ji piçûkê xwe re bi merhemet bin, ji mezinê xwe re jî bi hurmet û bi saîkî bin. Vê exlaqê hanêkê İslam nîşanî me dide gelî temaşevanan. Enes bin Malik, Enesê kurê Malik vê hedîsa hanêkê jê hatiye rîwayet kirin. Dibê xedimtu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem eşre sinîne. Dibê min 10 sala xizmeta Resulê Xuda kir. Malûme xizmetkarê pêxember bû, bi zarokîtî diya wî teslîmî pêxemberê Xuda kiribû ji bo ku xizmeta pêxember bike. Dibê min 10 sala li ba pêxember min xizmeta pêxember kir. Wallahi ma qale li uffen qattu. Yek rojekî pêxember bi min re nexeyîdiya, bela xwe li min nexistiye, ez azarlemiş nekirime, dev ji wa berda negotiye öf jî ji min re. De were zarokekî ku ne zaroka mirov bê jî xizmeta mirov de bê, 10 sala li ber destê mirov bê û mirov jê re nebêje öf. Ma biravê zaroka hanêkê rojekê xetakekî nedikir, kêmayekekî wî çê nedibû, qusûrekî wî çê nedibû, xeletiyekî nedikir. Zarok her zarok va tiştê hanêkê dikin. Ama Pêxemberê Xweda dersê didê me ku em zarokê xwe rehmê bikin, bi şefqet bi zarokê xwe re muamele bikin. Pêxemberê Xweda dibê 10 sal ez li balê şixulî me, rojekê ji min re nego öf jî. Rojekê negotim öf jî. Hewqa Pêxemberê Xweda bi min re vî şeklî muamele dikir. Meyzênin îro ekserê zarokê me, ekserê zarokê me ji bo ku yanî ketine xirabiyê de belkî jî ji bo ku ew rehm û ez te re bêjim hejêkirina ku lazim bû me dabana wa ji bo ku ji me nedîtine. Bûye sebebê ku ji me dûr bûne we ji Îslamê dûr bûne berê xwe dane xirab. Îzênin zarokekî zarokekî ku bigihê esrarkêşa ew esrarkêş boş boş newî zarokî bi destê xwe naixin. Berî hingî berî hingî esrarê didinê de, qîmet didinê de, hurmetê didinê de, hejê dikin weke ku wî têxina şûna zilama de Wî qîmeta ku ji diya xwe ji bavê xwe nabîne li wir dibîne û xwe bûr dikirî. Wa yekî ku di elmê diziyê li mizêne hevalî wî diz beriya ku wî bêxin heval ji xwe re hevaltiyê pê re dikin jê hez dikin weke ku jê hez dikin weke ku qîmet dine li mizêne pira têxine berîkayî de wî ca binda weke muamela zilama pê re muamele dikin Allah Allah dibê ev tiştê ku dixwest ku bibîne ji diya xwe ji bavê xwe nedîtiye Wî ciyê xwe li wê derê dibîne, wî qîmet û wê hejêkirinê li wê derê dibîne, lê mizê nediçe wê derê. Mesela însanê ku dikevine fikirê batil de, haynî şekil de. Meyzênin wa tiştê ku hêvî dikirin ji mezinê xwe, ji dê û bavê xwe nabînin, ji devereke dîtirê de dibînin, xwe bi wir digirin û di wê rê de dimeşin diçin. Îca ji ku eger em nexwazin zarokê me bikevine xirabiya de bibin xirab, Yanî bi riya vî tiştê hanêkê pêxemberê xwe da vî şek nîşan dide. Ewil gereke wê hejêkirina ku ihtiyaciya wa pê heye, wê ilgiyê, wê elaqê, wê hejêkirinê gereke ji me bibînin ji bo ku xwe ji me dûr nekin. Ku ji me nebînin wê ji neke dîtirê bibînin wê gava ku hatina wan insana wê bi wa re hereket bikin. Ji ber wî qasî pêxemberê Xweda çi kiriye? Bi zaroka re vî şeklî muamele kiriye. Sûrekî tewsiye kiriye û ev riya hanêkê nîşanî me daye. Hezretî Enesê kurê Malik jî 10 sala li ba pêxember dibe ez mama pêxemberê Xweda min re nexeydî. Pêxemberê Xweda ez azarlamiş nekirim. Pêxemberê Xweda bela xwe li min nexist rojekê nego öf jî. Wallahî ولا قال لي لشيء لما فعلت كذا وهلا فعلت كذا و peygamberê Xuda rojek ji bo îşekî ku min kir yanî min nekir nego çima te vî tiştî nekiriye û tiştekî ku min kir nego çima te vî tiştî kiriye. Yanî tiştekî min kiribê jî peygamberê Xuda ji ber wî xasî bela xwe li min nexistiye ez azarlamiş nekir min negotiye çima te wisa kir. Tiştekî min nekiribê jî negotiye çima te wisa nekiriye. Yanî di vê manê de kêmayiyê min, qusûrê min ku hebane jî Pêxemberê Xuda muhtemelen çi kiriye bi şefqet û merhemet jê re nîşan daye û bi wî şeklî pê re muamele kiriye. Demekî heta em jî zarokê me ji bo ku zarok ji xwe zaten Xuda jî li wan agirê kêmayiyê wa xetayê wa ji dêla ku em ê li dev rûyê wa bixin û em ê bi wa re wa azarlamiş kin û wa bixeydênin û ku berê wa bikeve devereke dîtirê de na wela bi hikmet û bi şefqet û merhemet hinga geran ware muamele bikin înşallah wê bê wesîla ku ew jî qenc bibin û û berê wana ji xirabiya bi zîvrê. عن ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حاملا حسن بن علي على رقبة على مرفقيه فقال رجل نعم المركب ركبت يا غلام فقال النبي ونعم الراكب هو. دبي Pêxemberê Xweda aleyhi salatu vesselam yani İbn Abbas rivayet kiriye kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamilen Hesen ibn Aliyin dibe Hesenê kurê Alî Hazreti Hesen neviyê pêxember bû ala atiqihi li ser namilê pêxember bû yani li ser namilê pêxember swar bû li ser pişta pêxember bû Feqale raculun dibê zilamekî jî wî halî denga ku dibînê ji Hezretî Hesen re dibêje ji wê zarokê re dibêje ni'mel merkebu rekebte yani ew tiştê ku tu lê siwar bûyî merkebê te ku behsa pêxember dike yani ji bo ku pêxember siwar bû bû Hezretî Hesen yani ew tiştê ku tu lê siwar bûyî Ew merkebê te çi merkebekî xweşik e, çi merkebekî qenc û bi qîmet e ku pêxemberê Xuda ye. Ew ê ku tu lê siwar bûyî li ser namilê wî ew çiqa bi qîmet e ku tu sa lê siwar bûyî ya zaroko wisa jê re dibêjî hinga ku sa dibêjî pêxemberê Xuda jî dibêjî feqale nebî we ni'me rakibu huwa Dibe ew siwarê ku siwar e jî ku behsa Hezretî Hesen dike yani ew ê ku li siwar e jî ew jî çi siwar e yani dibe tedî merkebê wê çi merkebe Pêxemberê Xweda jî wesfê Hesen dide. Dibê ew siwar jî çi siwarekî qenc e. Ni'mel rakîbû dibêje huwe. Yani ew jî siwarekî hêja ye, siwarekî bi qîmet e. Wesfê Hesen dê ku Hesen li ser pişta Pêxember aleyhissalatu vesselam di vir de hingiya ku sehabe wesfê Pêxember didê Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji alîkî ve Hesen li ser pişta xwe siwar kiriye, ji aliyê dîtirê ve jê şikayet nake. Wela Ez dikim û nakim wisa dike û ez jê xilas nabim û her roja halê me ev e. Şikayet jê nake. Ew zarok yanî Hezretî Hesen vêya şikayeta ji pêxember nabînê. Pêxember tevlî wî halî jî wesfê wî nake dê dibe çi çi siwara ne wisa. Yanî wesfê wî didê. Bi vî şeklî zarok tê terbiyekirin. Yanî esna va xeberdanê hanê kênga ku Hesen dê ruhê wî nake olgunlaşmış dibê. Wî qîmetê dimeyzênê ku pêxemberê Xuda qîmetê û ez te re bêjim wesfê wî didê û vesaîre. Ew zarok bi wî şeklî çi dike? Ji alîkî ve terbiyê distînê, ji alî dî ve rehmê dibînê, ji alîkî dî ve ez ji te re bêjim hurmet û qîmetê dibînê. Ew jî li wê goriyê di ruhê wî de ev dersê hanêkê cî distînin. An Ebdillah bin Amirin Da'atni ummi yewmen ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qa'idun fi beytina. Ev sahabe dibêjê Abdullahê kurê Amir dibê rojekî diya min gazî min kir. Ez li sukakê eger dilêsim eger ku dê bû dibê diya min gazî min kir. Hinga ku gazî min jî kir Pêxember aleyhissalatu vesselam li mala me rûniştî bû. Wextekî ku Pêxember aleyhissalatu vesselam li mala me rûniştî bû, diya min gazê min kir. Dibê inga ku gote min got ka were ez ê tiştekî bidime te. Got ka were ez ê tiştekî bidime te. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أردت أن تعطيه قلت تخوازيت چه بديه ده تقازي تكتت بورازي تشتكي بدمه تا Tu dixwazî tu çi bidiyê de? Dibê wisa ji diya min pirsî. Qalet E'tîhî temran. Got ez ê xurme bidimê de. Ez ê xurmekî bidimê de. Feqala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ama inneki lew lem tu'tihi şey'en kutibte kutibet aleyki kizbetun. Got eger ku te xurme nedabanê de te tiştek nedaban ya te got te vî kurkî te got filan kes ka were ez ê tiştekî dime te û ku te nedabanê de wê derew li ser te hatibane yaz kirin. Yanî tê te derew kiribana. Tê ketibana guneha te. Di vir de hikmetê mezin hene gelî temaşevana genelde dayik vî şeklî yani ji bo ku zarokê xwe em bên bên neba xwe veya îşekî wa bikin veya ji te re bêjim çûne bi devergî ji bo ku wa bînin gelek cara va tiştê hanêkê dibêjin ka were ez ê tiştekî dime te û pey re jî ew zarok tê û ew tişt nayê dan jê re Weke ku tiştek nekirî. Halbuki Pêxemberê Xweda aleyhi selam gam dimeyzênin vêna daraw qebûl dike. Yani ga dayikekî zaroka xwe re got ka were filan tiştî bidime te û hat nedayê de evana darawa. Yani gunehekî dike, heramiyekî dike, gava ku vênakê bike tiştekî xelet dike, lazim e ji van xeletî hanêkî xwe dûr bike. Belê ev hedîsa hanêkê bi rastî hinekî ez dixwazim li ser berfera xeber bidim. Lê belê em hatin dawiya bernama xwe dîsa heta bernamekî dîtir înşeallah bernama pêşiya xwe de em ê ser vê hedîsa hanêkî berferebûnî bisekinin lewra di heyata me de gelek cara ev tiştê hanêkî cereyan dibê heta bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.